Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Belê gelê temaşemana dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê El-Asr. Sûretê El-Asr sê ayet in. Naveroka wê zaf tije ye. Ayetê Allah Teala ayetê Qur'ana pîroz hemû jî naveroka wa tije ye. Lê belê em seresere kinekin em mane dikin. Em xwe naberdine berferehî û kûrayiya wê. Yanî wextê ku em bê em ê berferehî û kûrtir Em ê şîrove û mana wê û tefsîra wê bêjin, her ayetekê bi saeta divê ku em li ser bisekinin û hê jî xilas nabê. Êdî em kinekin, sere sere em mane dikin. Lê belê ev sûretê Wel Esr yanî zêde zêde sûretekî mana wê kûr e û berfereh e. Îmamê Şafiî dibê yanî ku Di Quranê de ji vî sûretî pê ve ti sûre nehatibane, ti ayet nehatibane ev yanî Quran tenê ev sûret bana dîsa ji bo însana kafî bû bes bû. Ji bo hîdayeta wa û dinya û axireta wa ji rehbertiya wê re bes bû. Yanî bêje naveroka Quranê hemû di vir de di vî sûretî de veşartiye. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman e li vê dinyayê. Rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Ti ferq û cudatiyê nayêxe navbera tu kesî de, çi misilman bin, çi kafir bin, însan bin, heywan bin, cin bin, şeytan bin, melayket bin. Ferq nake. Nîmetê wî, qenciyê wî li hemû kesî ne. Lê belê Ar-Rehîm êdî roja qiyametê Rehîm e. Yanî rehma xwe li bawermenda, li ehlê îmanê, li misilmana tenê dike. Rehmê li kafira nake. Xezeba xwe û laneta xwe li kafira dibarênî, kafira dikê cehnemê de û bawermenda jî dikê cenetê de. Wel esrî Ez qesem dikim bi zeman. Allah Teala dibê ez qesem dikim bi zeman. Esr, zeman. Çi wext, çi zeman dibê bila bê. Yani em ê bê esr Serê 100 salî carekê ji 100 salî re tê gotin asrek. Mesela me asrek derbas kir yanî me 100 sal derbas kir. Misal ji hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam heta niha ev 14 qern, 14 asr derbas bûna em ê niha qernê 15 hadina. Ji ê 15 jî ev 43 ya tiştek derbas bûye yanî. Ha, ji qernê 15 em ketine qernê 15 de. Her serê 100 salî qernek. Yan jî li mêja esrê bi xwe ye esr. Allah Teala dibê ez qesem dikim li mêja esrê. Yan jî ji piştî nîvro heta mexrebkî esr. Jê digotin esr. Êdî Allahu alem murada Allah Teala pê çi ye Allahu alem Allah Teala çêtir zanê. Bi mana zaman wextê ku em lêxin wel esr Allah Teala dibê ez bi zaman qesem dikim. Zaman tiştekî zehf bi qedr û qîmet e heta ku Allah Teala pê son xwariye. Zaman. Mesela ev zamanê ku dayê me. Heger 40 salî dinyayê wext dayê me zaman dayê me heger 60, 70, 80, heger 100 sal, heger 10 sal, heger 20 sal bê çiqas zaman dayê te. Ez son dixwim bi zaman Got innel însane lefî xusrin muheqeq însan hemû bi giştî bi yek carê a di xisarê de ne. Hemû însanê dinyayê a di xisarê de ne. Însanekî ne di xisarê de nîne. Hemû însana xisirî ne. Yanî divê tîcareta xwe ya ku dikin li dinyayê a tê de xisirî ne. Bi yek carê însana di xisirî ne. Lê belê ana Allah Teala wê hineka veqetêne ji xeynî filan filan filan. Ji xeynî vana. Însan hemû di xisarê de ne. Yanî roja qiyametê wê hene cehnemê. Roja qiyametê ew ê ezab bibînin. Îlla ji xeynî ellezîne amenû. Îlla yê ku îman û bawerî bi Allah Teala anîbin, bi Resûlê wî, pêxemberê wî, kîtabê wî, roja qiyametê û bi melaîketa û bi hemû tiştê ku Allah Teala ji me re gotî. Îman û bawerî bi wan anîbin. Naxwe yê ku îman anîbe ew ne di xisarê de ye. Kesê ku îman anîbe ne di xisarê de ye. Naxwe ku îman û bawerî bi Allah Teala, bi pêxemberê wî, bi kîtaba wî, bi roja qiyametê, bi melaîketa îman û bawerî neanîbe ew ê xisir ye. Yanî ew cehnemî ye. Îman anîbe ev yek. Wa emîlu salîhatî û emelê salîh kiribê. Tişta qenc kiribê. Tişta qenc çi ye? Tişta ku Xuda û Pêxember gotiye ew qenc e qenc e. Yanî ferz, tiştê ku Îslamê ferz kiriye, Allah Teala û Resûlê wî gotiye bike bike, gotiye neke neke. Ev tiştê qenc e. Tişta ku got bike te kir ev tiştekî qenc bû te kir. Tiştê ku neke û te xwe jê dûr kir te nekir ev tiştekî qenc bû te kir. Salih, pêk tê, pêk hatiye. Yanî menfîeta wî ji dinya û axiretê re heye. Ê ku îman anîbê û emelê salih kiribê. Ew ne di xisarê de ne. Û we tewasew bil heqî û ew ê ku wesiyeta şîreta heqiyê lev kiribin. Te jî şîreta heqiyê li min kiribê. Min jî li te kiribê û te jî li min kiribê. Me şîreta heqiyê lev kiribê. Ew ê wilo jî ne ne di xisarê de ne. Heqî çi ye êdî? Heq çi ye? Tişta heq heye, tişta batil heye. Îdî em ê heqiyê çilo nas bikin? Filan tişt heq e yan ne heq e? Heq Allah Teala dibêje El hequ min rabbîkum. Heqî ji cem Rabbê we ye. Tişta ku ji cem Rabbê we, Xaliqê we, Rabbê we hatî ew heq e. Ê tiştê ku ji cem Allah Teala hatiye di dewra her pêxemberî de Tiştê ku Allah Teala mesaja ku ji wî pêxemberî re şiyandî, heger kîtab, heger wekî dî wehy, tişta ku wî pêxemberî şanî însana kiriye ji cem Allah Teala anî, ew tiştê heq e. Tişta ku ji cem Allah Teala hatî heq e. Tişta ku ne ji cem Allah Teala hatibê hemî dalalet e, rêşaşîtî û batilî û rêwindabûnî ye. Îdî em wesiyeta heqiyê yanî wesiyeta Îslamê li bikin. Gava ez çizgiya Quranê derketim, ji ya Pêxember aleyhissalatu vesselam miriya Pêxember aleyhisselam Quran û sunnetê ez derketim, tu min şiyar bikî. Ez te şiyar bikim. Ha wextê ku em wesiyeta heqiyê, wesiyeta Îslamê, tiştê ku ji cem Allah Teala hatî em vê wesiyetê le bikin, em ê ne di xisarê de ne. Gava ez mêzênim tu ji heqiyê derketî û ez serê xwe bi te neyêşênim. Ez bê ma min çi jê da? Yan ez ji rêya heqiyê yanî ji riya Îslamê û Quranê û sunetê ya derketim û tu serê xwe ji min neyêşênê tu bê ma min çi jê da? A weke ku niha vî zemanê em wilo dikin. Kes serê xwe ji kesî nayêşênê. Kes eleqa xwe bi kesî nayênê. Ew dibê min ne çi jê da, ew dibê min ne ti jê da. Yanî emrê marûf û nehiya munker kes nake. Kes emrê bi qenciyê nake û kes men'a hevdû ji xirabiyê nake. Naxwe em hemû îro em ê di xisarê de ne. Ku wesiyeta heqiyê li bikiribin û wetewasew bi sebrî û wesiyeta sebrê li bikiribin. Şîreta sebrê. Tu jî şîreta sebrê li min bike, ez jî ya sebrê li te bikim. Sebr. Êdî sebr û semax li ser çi? Mesela sebra li ser bela heye. Ev her kes bê zanî, hemû kes. Yanî belakek, musîbetek, tengayîkek, nexweşîkek bi ser me de hat, em çi bikin? Em li ser sebr bikin. Sebra li ser zehmet zehmetiya îbadet. Ya heta tu îbadet û taat û teslîmiyetê jî ji Allah re bikê, jê re sebrek lazim e. Li ser vê giranî û zehmetiya îbadet ku ne bi keyfa nefsê ya, mana giran e ne ku yanî zêdeyê qeweta me ya. Lê wilo bi me giran tê ne ku yanî bi rastî jî giran e. Gava tiştekî ne bi dilê min hobê tê giran e. Mesela hevalê te li wê dirê ya. Dibê ka qed av sirhiya avê li cem e, qedeha avê li cem dibê ka qedehek av bide min dibê nikarim. Me nego nikarî. Gava ne bi dilê wî bê nikarî yanî pê giran tê. Pê zehmet tê. Qelema wî berîka wî dibê ka wê qelemê îşekî min pê heye dibê nikarim bidim. Mesela pê giran tê. Ha êdî îbadet. Ne ku yanî zêdê qeweta însanî ya. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Allah Teala zêdê taqeta însanî li însanî teklîf û bar nake. Ê heta tu wê îbadetî ji Allah Teala re bikê sebrek jê re lazim e. Tişta ku gotî bike tu bikê. Mesela dibê rojî bigire ê ji wê rojiyê re sebrek lazim e. Dibê eraqê venexwe ji wê re sebrek lazim e. Dibê limêj bike jê re sebrek lazim e. Faîz malê heram bê nexwe, diziyê neke, sebê û xeybetê neke ji vê re sebrek heye. Sebra li ser zehmetiya îbadet û sebra li ser nekirina guneha. Yanî gunehek tê pêşiya te ji bo ku tu wî gunehî nekê sebrek lazim e. Ha tu ji bo wî jî tu sebr bikê şîreta sebrê li bikê. Mîsal malekî mezin lê belê ji heramî zehf hate ber te lê ji heramiyê ye. Tu karibê bi xwe tu sebr bikê tu bê ez ê vî malê ez qebûl nakim. Mîsal kurikek keçike xweşik teklîfa zinayê lê bikê. Di telefonê de bê, li derve bê, mesajekê jê re bişênê, fotrafê xwe jê re bişênê û karibê wê mexseda zinayê bênê cih û li ser wê nekirina wî gunî sebr bikê. Yan kurik teklîf kurikê xweşik teklîfa zinayê li keçikê bikê, mesajekê bi telefonê jê re bişênê û ew keçik jî bê ez vê heramiyê nakim, li ser nekirina vê heramiyê sebr bikê. Ha ev jî sebrek jê re lazim e. Goyî de em şîreta vê sebrê li hevdû bikin. Avê wilo jî a nat xisarê dina. Naxwe wekî dî însan hemû bi yek carê xisirî ne. Yanî roja qiyametê a cehnemî ne. Wê hene cehnemî. Mesela ewila ewil dibê ku îman anîbê. Gava îman neanîbê çi dî kiribê feyde nadê. Ew wî di xisarê de ye. Yanî gelek cara tê pirsîn ya dibê kafir hene hal û qenciyê dikin. Erê kafir in. Erê pêxemberê dawiyê Muhammed qebûl nakin. Erê Quranê qebûl nakin. Lê hal û zaf xizmeta wa, alîkariya wa gihaye însana, ji însana re xizmet kirina, alîkarî kirina, sineet çêkirina, teknolojî çêkirina, menfîeta wa gihaye însana. Ma wê çawa bê? Wê çilo bê? A di xisarê de ne. Habitat a'maluhum. Emelê we hemû ev kirinê we dişewtin. Roja qiyametê fêdê jê nabînin. A di xisarê de ne. Ya îman û bawerî bi Allah Teala û bi kîtaba wî, pêxemberê wî aniye neaniye? Neaniye. Ê naxwe tamam. Ya evî xeta herî mezin, zulma herî mezin, sûcê herî giran wara Allah Teala kiriya. Sûcê herî giran kiriya. Êdî ev tiştê dî kiribin çi ye û nekiribê çi ye. Wek ana ereba te xeta ke mezin arzeke mezin lê peyde bibê. Mesela matora wê tune, akwa wê nîne, frênê wê tune, gaza wê nîne, yanî direksiyonê wê tune, tekelê wê nînin. Ya êdî nava wê piştî ku ev arzê mezin motor xira kiribê, êdî ev deverê dî cama wê xweşik bê, paqij bê, nava qoltixê wê, hundirwê wê bêhna miskê jî jê werê paqij bê, a ji te re bêjim xîşk li ser nebin. Ma ji çi re ew ereba kêrî tiştekî nayê. Ya ew erebe nikarê biletê. Tu bi tehfa jî nikarê wê bibê. Lê bila ereba sip û saxlem bê, matora wê, tekelê wê, bê çi ye ekwa wê, direksiyonê wê, gaza wê, frênê wê, debriyaja wê, fîtesê wê, bê çi ye werhezin. Tiştê mecbûrî. Bila hebin. Ya û bila hemû serî heya binî bila boyax bê. Bila zincar bê. A ji te re bêjim bila nava qoltixê wê bila qetandî bin. Bila çi jî bê. Ev ereba wê te bibê te bigihêne deverekê. Lê ereba te çiqa nava wê xweşik bê, delal bê, spehî bê, weke camê jî bê. Lê gava mator arize bê yan akû tune bê, direksiyon tune bê ji çi re ye? Wê te bihêlê. Te di rê de bihêlê. Êdî însan jî gava îman û bawerî bi Allah Teala nanîbê, înkara dînê wî kiribê, înkara pêxemberê wî kiribê, înkara kîtaba wî, qanûn û anayasa wî kiribê, ev anayasa pişûn guhê xwe ve avêt bê, pişûn pişta xwe ve avêt bê û qanûnê xwe yî beşerî ser serê milet kiribê hakim. Êdî feyda wî çi ye? Ha bila bi qasî giraniya dinyayê zêra jî û xwarinê û cila û pera bila bide însana li ba Allah Teala roja qiyametê feyde jê re nîne. Hemû dişewitê. Dîsa ew Allah ji bo ku Allahekî camêr e li vê dinyayê ji bo ku vî kafirî ev xizmet, ev alîkarî, ev xwarin, ev cil daya însanekî feqîrekî alîkarî xizmet jê re kiriye Allah Teala wê li vê dinyayê mukafata wî bidî de. Lê li axiretê de tiştek jê re nîne. Heta ku di axiretê de cennet jê re hebe, razîbûna Allah Teala jê re hebe, rehma Allah Teala jê re hebe, dibe ku îman anîbe û emelê salih kirbe. Gava îman newêne, emelê salih neke, ev qat tiştê dî pûç e. Em mînakekê bidin, ya wana însanekî ku dewletekê de bê. Çiqa ji însanê derdora xwe û hevalê xwe, gundiyê xwe, bajarvanê xwe û cîranê xwe rê qenc bê, baş bê. Miletê vî bajarî çiqa keyfa wa jê re were jî. Bê wela ji me re xizmet kiriye û alîkarî kiriye û werhasil di xizmeta me de ye. Lê wela wî însanî li bara dewletê sûcekî giran kiriye. Qanûna wê, nîzama wê qebûl nekiriye. Beyreqa wê heqaret lê kiriye. Mezinê wê, serokê wê heqaret lê kiriye. Li ber wê qanûna wê rabûwa. Ew dewlet yê wî teror îlan neke, sûcê herî giran, cezayê herî giran wê nediyê de, belê yê wî bikuje yan yê wî ebedî kê hepsê de, heta mirinê kê hepsê de. Nabê wela ji însana re qencî kiriya wî ji başa de naxwe her çiqa qanûn û anayasa min qebûl nekiribê jî ez ê wî efû bikim, ez ê wî sûcê wî tune hesêb bikim, na, hesêb nake. Êdî însanê kafir jî sûcê herî giran di dinyayê de kirina. Sûcê herî giran çi ye? Şirk a. Kafirtî ya. Înne şirke la zulmun azîm. Allah Teala dibê şirk zulma mezin e. Ya va kafira şirk zulma herî mezin kiriya. Wel kafirûne humuz zalîmûn. Allah Teala dibê kafir zalim in. Her kafir zalim a. Yanî çi ya heqê Allah Teala nadiyê de? Gotinê Allah Teala li virê diqulbênê eva zulm ji zulma ji vê meztir heye. Allah Teala dibê Muhammed Resûlê min ez bê na wele Muhammed na Resûlê te ye. Ya vate gotina Allah Teala te red kir. Zulma ji vê zulmê meztir heye. Allah Teala dibê ev kîtaba min e, qanûna min e, dibê na wela ez vê qanûnê qebûl nakim. Ez ê qanûna çêkim weke layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê û qanûnê beşerî. Ê ku însan ji xwe re ji hewa xwesteka dilê xwe qanûn û nîzam derxistina. Yaw ev ya zulma herî mezin dike. Sûretê Beyyîne ayeta beriya wê. Sûretê Beyyîne de Allah Teala çi digot? Sûretê Beyyîne dibê innellezîne keferû min ehlil kîtab wanê ku kafirin ji ehlul kîtaba wel muşrikîn û muşrik kafir û muşrik kafirê ehlul kîtaba û muşrik fî narî cehennem dagirê cehennemê de na xalidîne fîha heta hetayê tê de na haûlaîke hum şerrul beriyye Pîsê ser wê erdê ne. Yaw pîsê ser wê erdê kîn in? Kafir û muşrik in. Muşrik jî kafir in. Ev in. Yaw pîsê mexlûqan in. Êdî ji te re qenc bê çi ya û neyê qenc bê çi ya. Em mînakekî dî bêjin. Însanekî ku neyarê te bê, kêfa te jê re newê. Yaw ji te re neyê qenc a. Lê ji hemû kesî re yê qenc a. Yanî ji te bi xwe re neyê qenc a. Henekê xwe bi te dike, neyartiya te dike, diziya te dike. Welhasilî kelam ya ji te re neyê qenc a. Keyfa te jê re nayê. Lê wekî dî ji gelek însanê dî re yê qenc a. Keyfa gelek însana jê re tê. Lê keyfa te jê re nayê. Tê wî li ereba xwe siwar bikî. Gava tu di rê de derbas bî gova li wê dê ser rêya li hêviya erebayê tê wî li ereba xwe siwar bikî? Na. Tê wî ênê mala xwe? Na. Tê deriyê mala xwe jê re vekê? Na. Tu qenciyê tê lê bikê? Na. Heyna erê ji te re neyê qence ji hemû kesî re yê qence tê wê min ne tijê de. Piştî ku ji min re neyê baş bê ez qenciyanê nakim. Êdî Allah Teala jî dibê piştî ku ez Rebbê wî me, min wî xuliqandiya, min Eqa nîmet û team û fêkî û dinya min kiriye bin xizmeta wî de, min nîmetê xwe lê kirina. Min kîtabek jê re şandiye û pêxemberek jê re şandiye. Piştî ku vê kîtaba min qebûl neke, neyartî û dijminayiyê bi vê kîtaba min anayasa min re bike, qanûna min rake û ew qanûnê xwe têxe hakim ser serê milet û pêxemberê min red bike, înkar bike, ji min bi xwe re nêqinca. Îtaat û teslîmiyet ji min re nekiriya. Ji va însanê Din re ez Rebbê wan me ji min re neyê qenca, diçê ji mexlûqê min re qenc dibe. Îş tu ji Rebbê xwe re yê qenc bê. Tu îtaatê bikê û teslîmiyetê bikê. Piştî got te kîtaba min, qanûna min, anayasa min te qebûl nekir, te pêxemberê min qebûl nekir, tu pîsê ser wê erdê yî. Û a cehenemê de ye. Hemû di xisarê de ne. Fêmû gelê temaşevan. Naxwe zeman Li vê dirê zaf bi qîmet e divê ku em zemanê xwe di qenciyê de derbas bikin. Ma Pêxember aleyhîselatu weselam di hedîseke xwe de nabêjê, Hûn ê roja qiyametê sual ji we werê kirin ka te emrê xwe te di çi de derbas kir? Xortaniya xwe te di çi de derbas kir? Siheta xwe ev bedena te ya ku Allah Teala niha sihet daye te, te di çi de derbas kir? Malê xwe te di çi de qezenc kir û te di çi de xerc kir? Ev sual wê ji te wer nekir. Wextê ku te di vir de te sinav derbas kir, te raporeke pak û paqij te stand, tu cenetî yî. Tu di vana de tu xisirî, tu di va de te puan kêm standin, îngî îşê te xisar e. Belê. Gelê temaşevanan Allah Teala me bigirêne ji va her çar qismê ku net xisarê dine, yê ku îman anîn, emelê salih kirine, wesiyeta heqiyê li bikiribin û wesiyeta sebrê li bikiribin. Amîn. Bimên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbil Alemin.